دەڤەرە سێمێلێ دەڤەرەکە نافدارە بچاندنێ کوژین و ژیانە پتریا خەڵکێ دەڤەرە سەر چاندنێ لێ وەکو جوتیارێن دەڤەرە سێمێلێ دا خویاکردن ji ber hatina berhemên biyanî wekû sewzong mêwe û çendî derametên din çi beha bo berhemên wan nabînet û ji bilî bi hederçûna mandîbûna salekê ev e dijatîkirina cotiyar û berhemên xomaliya jî. Daxwaza me ew ji hikûmeta herêmê ev fêkiya xarijê neyta daxilê Iraqê daxilê Kurdistanê û wek me bîjme te zerar gelek li medbêyan me erzan çe û ew bihat çe. Tiştê virîkê me vêce xel neşê tiştê vir xir naxel dest xelkê ximî nakevî. Êdî mecbûrin alemê êdî bikire şwêkê vêce xerê xaricî dikirin. Em dixwaze hikûmeta herêmê dikeyên berê xwe ji derve wergerît berê xwe te milletê xwe û cûtiyarê xwe em deyne xelkî ne heybdeta me. Gelek rêko zeral medbîtin pirêko polay pirêko seyarê pirêko erd û kêlano pirêko her tiştekî tesîl medbîtin xasetan cûtiyarî yê reqem êkek û tesîlê dibîtin em pêş dikeyên Lewra wekû cotiyarên devera Sêmêlê da xuyakirin ji bo berdewamîdan bi çandinê daxwazê ji hikûmeta herêmê û bi taybet wezareta çandinê dikin çareyekê bi wan bibînin da ku bikarin biçekê mefayî ji ber hemû ke daxuya salekê wergirin. Şêrwan Xidir, Kursat News, Sinûrê Nahya Fayda.